روزنامه‌یەکە بریتانی dibêje tevî ku Daeş tevaya deverên dibin kontrola xwe da jî dest daye, lê belê şerê Daeş bi dawî nebûye. Rojnamaya Independent ya Brîtanî di raporteka xwe da rakand ku hîn şer li dijî Daişê bi dawî nehatiye. Tevî ku Daeş hatiye dorpêçkirin û tevaya deverên dibin kontrola xwe da jî dest daye. Û da zanîn ku şaşetiyeke mezin e ku ji navbirina Daişê were rakandin. Wekû ku Serokê Amerîka Donald Trump ev yek rakandibû. Rojnamaya Navhatî tekez kir ku bila tu kes bawer neke koçekdarên Daişê wê bi vê yekê razî bibin û vegerin cih û malên xwe û bêdeng bimînin. Ji ber wê yekê a baş ji bo ewlehî û silametiya dewletên Ewropî ew e. Koçekdarên Daişê û malbatên wan dibin çavdêriya sîxuriya welatên Ewropî da bimînin. Rojnamaya Brîtanî di berdewamiya raporta xwe da got ku reşkirina Daişê ji nexşeyê bêsûd bû. Wizara wê yekê ji sûda wê bêhtir bû. Ji ber ku hêla Daeş bibe rêxistineke terorî cîhanî. Û serbar kir ku piştî ji destdana Daişê ji deverên dibin kontrola xwe da eger heye ku Daeş bi şêweyekî gurtir vegere. û çekdar û alîgirên wê êrişên tund û hovane li her dever û cihekî encam bide. Ew jî li gorî pesna Rojnamaya Brîtanî. Rojnamayê her wiha tekez kir ku ev dem ne dema ku em bêjin Daeş hatiye ji navbirin. Ji ber ku Daeş bi topan û şer û pevçûnan nayê ji navbirin. Lê belê ji navbirina Daişê wê diriya agahî û zanyariyên istixbaratî rabe. Rojnamaya Brîtanî dawî bi raporta xwe kir û got ku ji Rûsya, Êran, Siûdiya û Sîn tê xwestin ku alîkariya ji xelkê Sûrî ra pêşkêş bikin. Bu alîkariyê di dubare avakirina Sûrî da bikin. Bê ku ew alîkarî bi tu awayekî xizmeta rejima Esed yan jî xizmeta rêxistina Daişê bike. Û serbar kir ku navbera 20 ta 3000 çekdarên yên ser bi rêxistina Daişê ve li Sûriyê û Iraqê hene û madam Esed li ser desthilatdariya Sûriyê ma, wê demê nedûre ku Daeş careke din were holê û karisetine mirovatî din rû bidin.